Di hilbijartinên şaredariyê de tê raya xwe bide kîjan partiyê? Xwe. Kîjan? Dem Partî. Çima Dem Partî? Raya me ye, î me ye, welatê me ye, rihê me ye. Em mecbûr bidine xwe. Me em em ê bidine wan ew ê çi bikin ji me re? Yani bes ne êdî em êdî tişta fehm nekin. Heta dinya ve em li pê xelqê bin. Em hinekî ji pê xwe bin, ji xwe re bin. Tê raya xwe bide kîjanê? Wela îdî me Dem Partiyê. Em ew in ku eslê me ye, kokê me ye, mecbûr kokê xwe eslê xwe dewam bikin. Başqe cî bayî tune ne. Ji me re ew e. Spas. Qewim bêje ku em jî sekinî. Ka tê raya xwe bide kîjan partiyê? Walla ez nizanim kîjan partî baş e ka. Em bijîn dene kîjan partiyê gelo? Tu bê biryarî. AK Partî. Çima AK Partî? Zaf zor e lema. Eşyan zaf zêde erzan kiriye jî. Yeni Refah Partisi. Çima tê bidiyê? Ê wala partiya me ye kêfa me jê re tê em didinê. AK Parti, AK Parti. Çima AK Partî? Öylesine. Em ê bidin Yenî Refah Partisi. Wala ew niha baş e, niha en ok ew e. Ez ê rayê xwe bidime xwe. Ya te kîjan? Ya me me ye. Em ê bidine demê. Çima dem? Em wisa akê me wisa dixwaze. Spas. Bila bide kîjan ew? Tê bidî kîjan? Wallahi min ez çime pişta perde xwedî te. Em liha Yenî Refah Partisi dane. Yenî Doğan ya Refah Partisi dane. Em ew tercih dikin. Tê raya xwe bidî kîjan partiyê? Ez nabêjim. Ez nabêjim. Dime refah. Na en uygun aday me ew e. Hem dixebitê hem genc e hem genc buna gencan jî ku bixebitê ew e. Me HDP. Dem Partî. Belê Dem Partî. Çima Dem Partî? Partiya me ye. Em ku temsil dibin me jî dine Dem Partî. Tê bidî kîjan? Aynı yani sıkıntı yok. Dem Partisi. Çima Dem Partî? Kêfa me wisa te em wisa dike. Spas. Tê bidî kîjan? Aynı aynı. AK Parti. Em ê bidine Dem Partî. Çima Dem Partî? Em dine xwe. û ya me şerefa me ye. Ray xwe belge zaten. Gerek gerek nexwaze Dem Partisi inşallah. Serçavan ser seran inşallah qazanç jî dike. Yani em ew in yani başka welatê me ew başka qazanç nake yani. Em tev jî denewî inşallah qazanç jî dike. Em dixwazin yani. Apa tê bidî kîjanî raya xwe? Ez dema AK Parti. Çima AK Partî? Dema HDP, HDP. HDP. Ona vereceğim. Dem Parti. Çima Dem Partî? Jê hez dikim kêfa me jê re tê. Merê ku bide xwe da çêtir e. En rindeya wî ew e ku merê qedrê xwe bizane. Bidime Dem Partiyê inşallah. Çima Dem Partî? Çima wisa? Partiya me ye, em jê hez dikin em inşallah dinewî. Em dine partiya xwe. Partiya te kîjan? Partiya me HDP ye. Ê me ew e. Spas. Tê bidî kîjanî? Ê me Aynı ye. Ê me her seka jî aynı ye. Ez AK Parti me. Çima AK Partî? Parti AK Parti me. Dipirsim yani çima? Yani ez AK Parti me. Ê wala nesîb şiyan re bû em ê bidine wî. Dem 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 Partî. Tê bidî kîjanî? Ê wala hema ediye xwe re solcî bû me solcî yaşamıştır. Heya xwe de misak partî oy nedayê. Navê partiyê jî dikarî bêjî? Navî nêce gencê goya Ka tu jî bêjî. dem. Dem. HDP. Sürekli. Kazanç bike neke dem. Bidine Dem Partiyê. Çima Dem Partî? Dem Partî partiya me ye. Ji xeyn Dem Partiyê pêştir em bidine kî kan. Nîskê me ew e, ew ê got înkariya me dike em bibin helîn bidine wan. Ew ê tinebûniya me dixwaze em bidine wan. Em ê nedine wan. Em bi pêanê li xwe xweyî derkevin, zimanê xwe xweyî derkevin. Spas dikim. Ser çavan. Tê bidî kîjanî? Em ê dinewî pepçe mecbûr kepçam kin. Tu Türkiye'de de her dil heye, her zaman heye, tu çi mehkeme, her zaman konuşuyor, me kurmancî nahêle em mijûl bin. Em ji bo nayî mecbûr em ji xwe zimanê xwe mijûl bin. Em çawa bikin? Em mecbûr in. Devlet me bipirsê. Em çine mehkemê jina min Tirkî nizanîn. Ez dikem nakem kurmancî dibêjî dibîne gel Türkçe öğrensin. Türkçe bilmiyor. Mecbur em dine ki dine dem partiye çawa bikin? Tê bidî kîjanî? Em jî Dem Partîlî ne. Em dine partiya xwe, partiyê dinê bi kêrê me nayê. Me tê hizmete, ti mefiyete ji wan nediye. Cînarê me, camêrê ku dane wan ka çi kirine ji wan re bila bêjin. Bila pêya bidine me, me bibînin. Wala dêm dine xwe em kîne nizanim. Ya te kîjan? Ê bizane. Navê wê dikarî bêjî ya anketê te? Navî nabêjim. Çima nabêjî? Na navî ne gerekê ye. Ê ya me qelbê me de ye. Em bidine partiya xwe HDP. Em mecbûr in bidine HDP. Yani em nedine kam bidine başka bidine kî? Vallahi Beylin ne demek şu parti. Vallahi Beylin hake. Deme HDP. Dem Partî. Evet Dem Parti. Çima Dem Partî? Em kurmancın em Kurdun ji bo wî denem ji bo çi denê? Ka denemen ha dünya xirab be wî kî deneme. Wala raya xwe kullanmış nakim. Çima? Ez biden jî boş e em derin yani insanê ku değere meriv tune nebe ki meriv tune bider min çiye. Herkese ku kî bû başkan zaten o kazanıyor. Kazanan insanı ki kazan ki ki kazanç kerê xêr jî re heye ji min re tune neye kî. Yani boş e. Ev demê jî boş e. Jina wî dibî xanim, qîza wî dibî xanim. Ê min boş e yani. Ha îro jî çûme maaşê xwe kençe dibirsim. Tu maaşekî nadene min dixebitim. Ez du mehe diçim dixebitim sadece 10 milyar pere dene min. Yara min jî tiştekî dibî na. Yara min jî tu teboy na. Bî demekî xêr ji min re tune. Bi demekî jî boş e. Çat mala xwe derotnim. Ne deme wî ne dem nebûme xanim la kese jî nebî xanim. Walla kîjan yararlî bî ji bo kurmancan re meriv dewî. Walla ferq nake. HDP. Dem Parti. Dem Partiyê me. Nur. Ê walla hebî tune bem kurmancê xwe zimanê xwe sabun bişkî. Rêya me bellî ye. Kîjan e? Partiya me bellî ye. Kîjan e partiya te? Partiya Partiya Kurdan e. Navê wê dikarî bêjî? HDP. Dem Partî. Rêya me ji xwe bellî ye. Rêya rast e. Rêya heqê ye. A pîqasê em rêya xwe dine. Dem Partî. Spas. Kaç te pirs. Tê bidî kîjanî? Me me de belî ne malo. Rengê me ji belî nîne. Tê bidî kîjanî? Dem Partî. Dine xwe. Spas dikim. Evo tê raya xwe bidî kîjan partiyê? Em dine AK Partî. Çima AK Partî? Ê me ya. Şêxê me tê de mecbûr. Em raya xwe dine xwe. Ya te kîjan? Em çi bin dine wî? Dikarî navê partiyê jî bêjî? Na nikarim. Çima? Em ankete dikin. Raya xwe dine xwe. Zimanê me çi bî em jî ew in. Zimanê me Kurdî ye. Em jî Kurd in. Em dine Kurd in. Tamam tu navê partiyê jî bêje. Navê partiyê Dem Partisi. Ez belî nîne niha. Çima? Ê me eşkere nake. Di hilbijartinên şaredariyê de tê raya xwe bidê kîjan partiyê? Em ê bidine xwe xwişka min. Hûn zaf xêr hatine. Sax bî ya te kîjan e? Dem Partî. Em ê bidine xwe. Ser çava. Spas dikim. Tê bidê kîjan partiyê raya xwe? E bidime xwe. Ya te kîjan e? HDP. Dem Partî. Dem Partî belê. Ya em bidime kî? Hûn edime xwe îmana min kî me? Aynen wisa. Erê wallah. Çavê min ê. Ku nedime xwe xwe naze ez kî nas kim? Belê. Didime xwe. Xîreta min ew e. Îma ew ê ku bi xîret be wan e. Di hilbijartinên şaredariyê de tê re Partî. Dem Partiye şaşmaz. Sax bî spas. Em raya xwe didene partiya xwe. Partiya te kîjan e? Ê min jî ê min jî kî baş bî em dene wî. Kîjan baş e ji gorî te? Ê pa wallah em Kurd in dene HDP. Û bi me jî ew baş e. Ê me belî nabî wala. Hê belî nîne, Xuda bizanê. Wala qubla me qubla Müslümanan elhamdülillah. Yalnız ray belî nake. Ez me xwe ne kî ez? Ya min kî ye? Kî me me xwe? Me aslê aslê çi ye? Ez me wî. Partiya min kî ye ew e? Aslê me kurmanc e sana. Ez me xwe. Dem Partî. Xwedê ya xwe heta îro min raya xwe daye Dem Partiyê. Em dinim partiya xwe denekî. Partiya te kîjan e? Ey ku saz lê dide. Em denekî dilê de de. Navê wê dikarî bêjî? Ee, Dem Partî. Wala ez ê bidime vî. Tu navê wê jî dikarî bêjî? Dime Selahattin dime kî? Navê partiyê jî dikarî bêjî? Wala navê partiyê Dem Partî. Ez ê bidime vî. Wala niha tam belî nîne. Şika lê me de çi çi. Çima? Ê Xwedê çi bêjim. Gulçuna pişta perde em ê hel kin înşallah. Em ê bidene devkî yînî refe. Çima yînî refe? Ê wala wisa hesaba me wisa tê. Kêfa me ji wî re tê. Ya rayê me belî ye kifşê ye ji xwe yê HDP'ê ye. Ê Dem Partî. Eybekî ku hûn evî ji me re dibêjin. Çima Dem Partî? Ê çima Dem Partî ji bo ji bo heqsiziyê Dem Partî ji bo azadiyê Dem Partî ji bo ji bo Kurmanca jî Dem Partî ji bo ji bo ji bo welat jî Dem Partî başka jî ne hewce ku me başka gotina dane serê ne wisa ne. Evî be min ve xeber da. Dime demê. Çima dem? Dem partiya me ye. Em jî kurmanc in, em kurd in. Em partiya xwe dine xwe. Oya xwe dine xwe. Spas dikim. Têm dikî janî? Em ê bidine xwe. Em ji bona kurmanciyê bidine xwe. Dem Partî. Ew dilê min de ez kesî re nabêjim. Çira ji te re bêjim? Çima nabêjî? Çira bêjim? Em anketê dikin. Peki ey anket tu çira çime pişta perdey? Go zaman min nava ew gider herkes bila hema çi qolamiş dike. Kes qolamiş dike wisa? Wallahi raya me daha qerarsız e. Me hê qerar ne, me hê qerar nedaye. Dem Partî. Çima Dem Partî? Partiya kurmancan e. Tê bidî kîjanî? Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî. Ji ewil ve min degîş nekiriye û dime Dem Partî. Her kes gelê bide demê. O partiya min a yenîden refa. Yenîden refa ez zanim yanî ji bona gelecexê, ji bona gençlixê îdî rind e, ji bona memleketê me ji wî qasê. Te raya xwe bide kîjan Walla dime Erdogan. Na na em dine HDP em nadine Erdogan. Çima dî Erdogan? Em dine HDP. Dime em xwe xwe dime Erdogan. Verî Erdogan verî. Ji Musulmanî re, ji dînê Musulmanî re ye, ji Xwedê re ye, ji peyxember re ye. Em nema didinê. Em nadine Erdogan, em dine Erê walla. AK. Em dine HDP. Were walla em dine HDP. Çi te xwe diyate AK yani were. Ez oy qulamış nekim. Qulamış dikim belhaq boş. HDP. Ê mayînî Tirkiye çıkmış kiri Dem Parti. Partiya me ye. Hemû jî Dem Parti ye inşallah. Em ê qazanc jî bikin, bi ser bikeve inşallah. Em hê qerarsız in. Me hê qerara xwe nedaye. Ez dime refa, refa ê me ye. Misilman e. Ye jî em mot kîn, em komple dine wê. Nane başka. Amanetê Xwedê bin em niha ji te re nikarim bêjin. Çima nabêjî? Em ê çaxa ew hakin bidin. Ez dibim yeni fazilet. Kîjan? Yeni rafa. Çima? Valla pişmanım beni peşdaniya. Kam kuble. Spas dikim. Te bide kîjanê? Dene merfêt xwe lê em dene HDP. Em xwe HDP, em dene xwe dî. Em dene xwe lê em dene xwe fayda ê me ji me re heye. Êtmayîn tune me zaf da êtmayînê me da me da AK Partiyê AK Partî me yok kir. CHP jî eynî me yok dike. En iyisi ê me hemû ku me ê bercî dikin bila ê me bike.